Em bawer dikin ku em ê vê bibînin û jiyan bikin. Kongra Star û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ bi boneya roja rojbûna Rêber Abdullah Ocalan çarê Nîsanê û salvegera damezrandina YPJ'ê li Stada Şehîdên 12 Adarê ya li bajarê Qamişlo yê Cizîrê şahiyek li dar xist. Şahî bi dirûşma, Çarê Nîsanê roja afirandina azadiya jin û civaka demokratîk e pêk hat. Bi hezaran şêniyên kantona Cizîrê beşdarî şahiyê bûn. Şahî bi kêliyeke rêzgirtina ji bo giyanê şehîdan û toraneke leşkerî ya YPJ'ê dest pê kir. Di toranê de fermandara YPJ'ê Newroz Ehmed axivî û got, Rêber Apo ji bo krîza heyî dîsa çareseriyek dît û li ser bingeha entegrasyona demokratîk pêşkêş kir. Her wiha ji bo çareseriya pirsgirêka jinan jî heman rêbaz bi pêş xist. Ev çareseriya niha pêş ketiye, di serî de bi keda Rêber Apo ye. Li hêleke din endama Koordînasyona Kongra Star Jiyan Hemo li ser girîngiya çarê Nîsanê wiha axivî, Felsefeya jiyana azad li her derê belav bû, azadî pêş xist. Îro projeya Rêber Apo ku li çar parçeyên Kurdistanê ya mafê Kurdan bi vî rihî pêş ket. Piştî axaftinan koma Stêra Zêrîn a Tevgera Hîlala Zêrîn, hunermend Sumeyye Muhammed, hunermend Kadar Husên û hunermend Mufîda Efrîn bi stranên xwe beşdarî şahiyê bûn. Li Hola Baylesan a bajarê Amûdê jî şêniyan bi coşeke mezin çarê Nîsanê rojbûna Rêber Abdullah Ocalan û salvegera damezrandina YPJ'ê pîroz kirin. Bi sedan şênî, endamên saziyên sivîl, Kongra Star û partiyên siyasî beşdarî şahiyê bûn. Di şahiyê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê endamên Kongra Star ve hate kirin, rojbûna Rêber Apo û damezrandina YPJ'ê pîroz kir û bang li dewleta Tirk kir ku Rêber Apo fîzîkî ji girava Îmraliyê azad bikin. Piştî axaftinan, komên hunerê stranên xwe pêşkêş kirin û şahî bi girandina govendê bi dayî bû. Bi sedan şêniyên Dêrika Hemko jî ji bo pîrozkirina rojbûna Rêber Abdullah Ocalan û salvegera damezrandina Yekîneyên Parastina Jinê YPJ şahiyek li dar xist. Şahî li Stadyoma Kornîş bi amadebûna şêniyan, ciwan, jin, Endamên Rêveberiya Xweser û şervanên YPJ'ê hate destpêkirin. Di şahiyê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê Kongra Star û Rêveberiya Xweser ve hate kirin. Axêveran rojbûna Rêber Apo û salvegera damezrandina YPJ'ê pîroz kirin û diyar kirin ku heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ew ê her dem di nava têkoşînê de bin. Şahî bi pêşkêşkirina stranan û gerandina govendê dayî bû.